Li paytext kesên ku ji moda û danistandinê hez dikin li festîvalê hatin ba hev vê carê. Markayên navdar bi erzanî berhemên xwe firotin û festîval li navenda Kongre ya Anfayê wê heta sibê vekirî be. Siwêrandinên cuda, kincên rengorengo û ji hev xweşiktir. Hemû li Festîvala Danûstendin û Modayê ya Enqereyê hatin pêşkêşkirin. Li Mîhrîcanê 150 mixaze bi berhemên xwe cî girtibûn. Me mont, kaban û taximên trîko aniye û 40% erzanî heye. Bi taybetî me ji bo jinan gelek cil û berg anîne. Tev ji hevdu erzantir in. Niha ez vî taximî nîşanî we bidim. Fiyetê wê 350 TL ye. Bi rastî jin dikarin her tiştî di vê festîvalê de bibînin. Gelek kes hatibûn festîvalê. Ez du roj in li vê derê me. Mîhrîcan gelekî xweş e. Fiyetên wan pir baş in. Min gelek tişt stendin. Min mîhrîcan pir baş dît. Roja min a ewil e. Hinek berhem zehf zehf baş in. Kesinlikle tavsiye ederim. İki tane gömlek aldım. Min du hev îşlik stendin û fiyetên wan gelekî baş in. Ez teqez pêşniyaz dikim bila her kes were festîvalê. Mîhrîcana li navenda Kongreya Anfayê wê heta roja Yekşemê dewam bike.